Amerika'ya yek ji êrişên herî dijwar li dijî sê binkeyên atomî yên Îranê pêkanî. Di demekê de ku hûrgiliyên zerarê nediyar in, di medyayê de plan û taktîkên ku di êrişê de hatine bikaranîn bi berfirehî têne xaftin. Bikaranîna 125 balafirên şer, di nav de 7 balafirên B2 yên ku li ser qada esmaniya Îranê firiyan û li armancan dan, lê bi ti awayî ji aliyê sîstema esmaniya Îranê ve rûbiriyê ti astengiyê nebûn. Serok Erkanê Amerîkayê Dan Keyn dibêje, ji bo xeletandina sîstema berevaniya Îranê taktîk bikaranîne. Keyn got di geşteke 18 demjimêr de balafirên B2 ji Amerîkayê firiyan. Dema ku balafirên serekî berê xwe dane Îranê, çend balafir ber bi derya hêmin çûn û medyayê behsa ya duyem kir. Taktîk jî ji vê yekê berfirehtir bûn. Bi dehan balafirên şer ên pêşvext li qada esmaniya Îranê geriyan, da ku rêl ber balafirên mezin vekin ku karê xwe bikin. Di heman demê de zêdeyî 10 mûşekên Tomahawk ji keştiyên jêrderyayî binkeya atomî ya Îsfahanê kirin armanc. Vê yekê jî sîstema berevaniya esmaniya Îranê zêdetir mijûl kir. Dema paketa operasyona êrişê ya çakûçê nîvê şevê gihîşt qada asmanî ya Îranê, Amerîkayê çend taktîkên xapînok bikar anîn. Di nav de xapandina ku balafirên nifşên çaremîn û pêncemîn beriya êrişê bi bilindî û lezê hatin firandin, dikarîbûn balafir û gefên mûşekî yên ji erdê bo esman ên dijmin mijûl bikin. Bombardımanê birêya balafirên B2 demjimêr 2 û 10 dest pê kir û heta 3 û 35 berdewam kir. Wan balafiran 14 bombeyên kûnkirinê bi ser binkeyên atomî de berdan. Demjimêr 6 û 40 li gorî dema standarda rojhilat û demjimêr 2 û 10 li gorî dema Îranê balafirên B2 pêş de du bombeyên mezin ên GBU 5 û 7 avêtin ser yekemîn armanca Fordoyê. Her weke ku serok doh bi şev daxuya kirin balafirên din bi giştî 13,600 kîlo bombe li ser du binkeyên dinên atomî barandin. Bombeyên kûnkirinê ku di vê êrişê de hatin bikaranîn, dikare betonê kum bike û di kurahiya 61 metreyî de bitexe. Dîmenê ku 22 hezîranê ji esman ve hatin kişandin, rûyê seriyê binkeyên atomî bi 6 calên mezin nîşan didin ku medyaya Rojavayî dibêje ev cihê bombeyên kûnkirinê ne.